وی cîhana hêşîn bi reng û rûxsarên xwe hevbeşîn di nav seqayekî aşîtiyan de Egît mêrxas û bi ala rengêşin em şêniyên vê cîhana hêşîn bi reng û rûxsarên xwe hevbeşîn di nav seqayekî aşîtiyan de Egît mêrxas û bi ala rengêşin rêwiyên vê rêya fetlonek Bûne siwarên ji dir û xwestek li ser texya pênasa dirûwek Camêr û jêr bi girnasyên coşin Em rêwiyên vê rêya fetlonek siwarên ji dir û xwestek li ser texya pênasa dirûwek Camêr û jêr bi girnasyên coşin Camêr û jêr bi girnasyên coşin